Zebûra 14. Bêarê bêfehm dilê xwe de got, Xwedê tune. Ew şûna reş ve çûn û heramî kirin. Kesek nema ku rastî bike. Jor da Xudan dîna xwe da mêrvayê ku bivîne. Gelo heye yekî serwext yê ku Xwedê digere. Hemû xalifîn bi hev re tevayî bêkêr derketin. Yekî rastî bike tune, tu kes tune. Gelo fehm nakin yê ku xwe neheqiyê girtine. Ku cemaeta me mîna nên dixwin û gazî Xudan nakin. Hingê gelekî ew tirsiyan. Çimkî Xwedê nava bereka rasta daye. Fikir feqîr we tevî hev kir. Lê belê gumana wî Xudan e. Xasî ku ji Siyonê Îsraîlê re xilazî bihata. Dema ku Xudan cemaeta xwe ji hêsîriyê vegerîne. Aqûbê bi heyra Îsraîlê jî şa be.